السياسي الذي حصل في سوريا. Derbarê guhertina siyasî ya ku li Sûriyê rû daye, em pêşwaziyê li vîna gelê Sûriyê dikin, ber bi demokrasiyê û guhertinê û pêşveçûna ber bi desthilata baş ve. Em bi hêvî ne ku ev guhertin xweziyên gelê Sûriyê pêk bîne bi hemû netew, pêkhate û mezhebên olî. Em ji aliyê xwe ve ji bo peywendiyên baş bi desthilata nû re kar bikin ku li ser bingeha rêzgirtin, hevkariya dualî û nedestwerdana di karûbarên navxwe de bê avakirin. Bihêzkirina hevkariyê û hemahengiyê di navbera Hikûmeta Federal û Hikûmeta Herêma Kurdistanê de di hemû waran de û di berjewendiya hemûyan û bihêzkirina Iraqê de. Iraq bi gelê xwe dewlemend e û pirreng e bi pêkhateyên xwe yên netewî, civakî û etnîkî. Her wiha ew dewlemend e bi saman û çavkaniyên xwe yên xwezayî. Divê ev hemû ji bo pêşxistina aborî û bilezkirina geşepêdanê û arastekirina samana Iraqê ber bi avakirin, geşepêdanê û xizmetkirina hemû parêzgehan de be. Siyaseta Iraqê ya nû li ser rêzgirtinê li serweriya dewletan û xweziyên gelan û pabendbûn bi avakirina peywendiyên baş û hevseng bo hemûyan re radibe. Her wiha redkirina destwerdanê di karûbarên navxweyên Iraqê de, karîna Iraqê heye ji bo bersivdayînê li dijî hemû destwerdan û binpêkirinan li ser sînor û axa wî. Lê baweriya me ew e ku bi çareseriyên dîplomasî û gotûbêjan em pirsgirêkan çareser bikin. Ne ji pêgeha lawazbûnê ve, Xwedê neke, lê ji bo parastina peywendiyên dostane û dûrxistina gelan ji azarên şer û cengan.